Em qebûl nakin ku ti kes ji bilî me Rojavayê Kurdistanê parastin bike. Di heyama vê gotinê de ji aliyê Esayîş û hêzên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê ve, hîn herêmên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê rastî êrîşên teror tên û teqîn lê çêdibin. Îro di danê sibê de li bajarê Qamişlo du teqîn ji aliyê kesên teror ve pêk hatin. Her wisa li gorî nûçegihanê me li Qamişlo ku li taxa Kornîş teqîna yekem di riya motosîkleke mayînkirî de ku bi rîmot kontrolê dihate livandin li nêzî otomobîleke asayîşê pêk hat. Di encamê de sivîlek bi navê Riyad Elî Cimhûrî jiyana xwe ji dest da û sê kesên din birîndar ketin û ew bo nexweşxaneya Errehmê hatin veguhestin. Her wisa teqîna duyem li bazara Pez ya gundê Cimaya ku 3 kîlometr dûrî dergeha Qamişlo dikeve pêk hat û hate zanîn ku ev teqîn di riya baysikleke elektrîkê de pêk hat. Welatiyên gund tekez kirin ku di dema ku otomobîleke asayîşê li ser rê derbas bû, ew teqîn pêk hat. Di encama vê teqînê de jî pênc kes ji sivîlan birîndar bûn û ew bo nexweşxaneya Esselam hatin veguhestin. Rêveberiya nexweşxaneya Selam ragihand ku di nava van birîndaran de tenê birîna yekî pirî dijwar e. Tê zanîn ku li Qamişlo ev cara yekemîn e ku teqîn wisa bi bikaranîna motosîklan pêk tên û hîn alî rêxistina DAIŞê bi vê yekê tawanbar dikin.